Ev du sal me nexweşxana me ket sala siya de ku em me hat me bi şêweyekî eşkere vekir teban lê me bêhtir karê me li ser qestera dil bû. Li ser siwarkirina rasora bû ji bo nexweşan. Yanî ev jî beşekî mezin ji pirsgirêkên nexweşê me hate çareserkirin û rêjeyek bilind bi rastî me baş xizmetguzariyên tenduristî ji we re pêşkêş kirin ev ne. Ev rastiyek e yanî ji roja çêbûwe bi rastî merem û Kul û derdê xemê me ev na jî em karibin va pirsgirêka çareser bikin ji ber ku metirsî li ser nexweşî û jiyana nexweş heye gerek eger eger werê derengxistin yan jî di dema xwe de di wê kêliyê de alîkariya lezgîn jê re newê pêşkêşkirin wê bimire yanî nexweşiyê dil wilo ne yanî rêjeyek bilind ji nexweşan dimirin got jê re nikaribê va tişta pêşkêş bike di demjimêrê pêşî de yanî di katên pêşî de. Katjimêrên pêşî de divê tu jê re va tişta pêşkêş bike ji bo tu jiyana wî na rizgar bike ji mirinê. Lê timî em jî timî kêm û kasiyek hebû, valabûnek hebû bi rastî me dixwest ew valabûn jî were dagirtin da ku em karibin bi rastî bi şêweyekî sergihayî van xizmetên xwe pêşkêş bikin ji xelkê xwe re. Ew jî beşê niştergêriya dil e yanî. Beşê ciraha dil. Yanî ew dilê vekirî, vekirina dil e, guhestina damarên dil e yanî ew damar nema tên vekirin, nema ra sor li wa siwar dibin, tu naçarî biguherînî. Tu damara ji parçeyê laş êdî dibê û tu wana ji dêvla wa damarê heyî ê nêtîf em dibêjinê de tu damarna nû jê re siwar bike ji bo tu xatirê tu karibê dilê wî na bihêlê kar bikê bişxulê ev na jî bi rastî em du sal e em ser kar dikin lê kêm derfetî û nebûna karmendên tenduristiyê di vî warê de bi rastî em neçar man me dereng dixist. Ew jî kêm derfetî çi bûn diktorê me yê niştergîr tune bû. Karmendên min te karmendên tenduristiyê yên alîkar bi wara di oda niştergîriyê de tune bûn. Pêdawîstiyên oda niştergîriyê nebûn hê. Em bêjin wek pamp ew dilê ew dilê pîşesaz yanî em dilê nexweş rawestînin dilê nexweş radiwestê tu wîna diguhêzê aparatek heye weke dil. Kar dike, weke dil kar dike, pump, qelb sun'î ye. Heta tu niştergîriya xwe tewaw dike, xilas dike, dûvre êdî tu diguhezê li ser dilê nexweş. Ev na jî tune bû, lê bi fermanê ku ev tişt heme hatin yanî di va du sala de me karîbû em wana va pêdawîstiya soger bikin, dabîn bikin. Me jî biryar stand ku em ku em dest bi vê beşî bikin, beşê niştergêriya dil. Bêguman roleka mezin heye di vir de rola Desteya Tenduristiyê Bakur Rojhilatê Sûrî, rola Rêveberiya Giştî ya Nexweşxana Dil û Çav, rola bijîşk û diktorê me yê Pispor ê ku ev du sal e kar dikin li vir doreke giring ya wana jî heye. Ji ber ku bi rastî ji me re jî pir giring bû nexweşiyê me neçê dûr, nexweşiyê me li vê dêwerê mafê xwe bistênê di çareseriyê de di hemû aran de. Ev na jî dostnê me li Başûrê Kurdistanê hebûn li Sentera Hewlêrê ya Dil. Bi rastî têkilî ev du sal em têkilî bi wan de ne. Me jî biryar sta ku em karibin wana vê nevê dê alîkar bin ji me re û di vê pêngava ku em dest pê bikin bi rastî yanî rola we û cihê we tê de hebe. Bengewaza me bi rastî bi şêweyekî cidî standin û gotin em amade ne tu pirsgirêk tune ne em karin werin em jî ev gava ku we dest pê kiriye bi rastî dîrokî ye em karibin em jî yanî behra û para me jî tê de hebe di vê gavê de em karibin Gelê Cizîrê û gelê herêma me hemikê em karibin wana ji va riyê dûr rizgar bikin ji çûna Şam û Helebê û bihabûna bihabûna nirxê operasyona li wa dera û tu zanî çawa însanek ne di nav merivê xwe de, nasê xwe û dostê xwe û kes û karê xwe de bê pir dijwarî dikişênê. Li ser vî bingehî û bi van li ser van hemê tiştê ku me destnîşan kir, em gihane wê astê ku pêwîst e em dest pê bikin bi rastî û em vêca beşê niştergîriya dil di nexweşxaneyan dil û çav de di vê vekirin, di vê eşkerekirin û bi rastî serkeftî hat derbaskirin. Çar niştergîr me çêkirin. Rewşa her çara jî baş e û ana jî em dibêjin em ê vêca li ser kêmûkasiyê xwe rawestin. Pirsgirêkên hene diwerin çareserkirin da ku vêca em bi karmendên xwe yên vê derê yên li Qamişlo yanî ê ku timî li vir bimînin. Ne şandeyek hat ji cem me ji başûr hat û piştî heftîkê vegera nexweşxane nayên rêve yanî nayên tu nikarî yanî pirsgirêkê nexweşa çareser bikî. Yanî meselen ez ê bo nimûne bêjim ana meselen Doktor Selam emelî li vir çêkir û çû ana nexweşî wî hê li cem me ye. Tiştek pêr çê bibê ew nema karê werê. Yanî divê doktor li vir hebê, karibên nexweşê xwe bişopînê di nexweşxanê de û piştî nexweşxanê jî. Bêje evna wê di asta rawêjkarî û tiştên ji me re pêwîst bin em karin bi wan re biaxivin lê şopandina nexweşa û rojane divê doktorê me ji vê dê bin, karmendê me jî ji vir bin. Ewna piçek kêmokasî heye, ana em hewl didin van pirsgirêka çareser bikin û ji bo em êdî bi şêweyekî fermî em û rojane û ta dawî em ê va ev gava ku me dest pê kiriye berdewam bikin. Ew jî ez dibêjim yanî kêmî heyvekê ye. Heta em tiştine me jî pêwîst hene, tune ne em karin bênin. Rê jî piçikî dijwar bûne, dorpêç ev herêma me dorpêçkirî ye, hûn bi xwe dizanin. Heta pêdawîstiyên tenduristiyê bi dijwarî tên ji me re. Em dibêjin gaveke pîroz e û rûpelek zêrîn e û em bi hêvî ne bi rastî ku em vê projeyê xwe berdewam bikin û bê westan û rawestan.